Mehmet Emin Özmen, Doğru Haber. İdraqa piştî qetlîama dar û însanan. Daristanên Tirkiyeyê dişewite. Wexta em wek korewî mêze dikin, em dibînin ku dil û kezeba dinyayê dişewite. Ji ber ku em tev di keştiyekê de ne, şewatên ku li Patagonyayê jî derketinin dilê me dişewtîne. Hew tenê ne ji bo însanan, herêmên ku mazûbantiyê ji gelek mexlûqat û candaran re dikin dişewtin. Bi piranî piştî şewatan di nava xelkan de hinek îdraqkirinên cûrbecûr derdikevin holê. Di heyema şewatên daristanan de jî bi alîkariya medya civakî hinek operasyonên îdraqkirinê hatin kirin. Em naxwazin xwe têxin hedefa vê yekê. Lêbelê di daristanekê de di heman demê de li 4 noxteyan derketina şewat û agir şüpheya bi qes derxistina agir tîne bîra meriv. Li gor fikra min hundirê ev gotinên ku tê gotin ev şewat hatine pêxistin nevalanin. Weka me got, di heman demê de di heman daristanê de li 4 jiyan şewat derket. Ev yek meriv difikirîne. Hûn dixwazin bêjin temeniyên can ataqla hatine bicîhanîn. Hûn dixwazin bêjin ev teşwîqa Ermenîstana ku li Qarabaxê herbê wenda kire. Hûn dixwazin bêjin ev karê şaxa PKK ya însiyatîfa zerwên agir e ferq nake. Derketina agir di wextekê de ne karekî tebîî ye. Lêbelê di heyema şewatên daristanê û îdraqkirinên cuda de li Konyayê malbateka Kurd hat qetilkirin. Meseleyeka cuda ket rojevê. PKK weka muğribê ku mal dîtibe xwe havêt ser mijarê. Li gor gotinên muxabirê ku beriya her kesî çû herêmê, parêzerên ku nêzîkî hedefê ne di demên ewiliyên cinayetê de çûnin herêma qetlîamê. Helbet armanca min ne ev e ku ez mijarê ji siyasetê bikişînim mijareka mihellî. Lêbelê eşkereye ku wexta mijar ber bi hinek tiştan ve tê kişandin, hewcê delîl jî hebin. Di navbera malbata ku hat qetilkirin û kesê ku vê cinayetê kirinin de 11 sal lihev nekirinek hebûye. Di navbera her du cîranan de ev lihev nekirin ji ber sebebên piçûk weka kûçik û pisîkan di sala 2010 de derketiye. Ji ber ku her du malbatan tehwîz nedanin, ev xusûmet her kuçûyê mezintir bûye. Di navbera malbatan de di demên nêz de du pevçûn jî derketibû. Bûyereka pevçûnê di 12 gulana sala 2021 de qewimî bû. Di encamê de dosyayê katibû şandin mehkemeyê û di dosyayê de 16 gilîdar û gumanbar hebûye. Di encamê de qerar hatibû girtin ku 6 kes tên girtin û 2 kes jî bên girtin. Van her du kesana hê di hepsê de ne. Bûyera duyemîn jî di 22 gulana sala 2021 de qewimî bû. Dîsa bûyer çûbû mehkemeyê. Di bûyerê de 20 müştekî û gumanbar hatin tespît kirin. Di derbarê mijarê de jî tehqîqat û lêkolîn hê berdewam dike. Herî dawîn jî di 3 termeha sala 2021 de di saet 19 de ev qetlîama ku em zanin qewimî. Di derbarê cinayeta dawîn de jî 10 kes hatine girtin. A ku meriv heyîrî û şaş û metal de hêle ev e ku qatilê 7 kesan Mehmet A hê nehatiye girtin. Helbet wexta a were girtin wê ev malûmatên me ser û bin bike. Lêbelê dîsa ez ê vê ekê bêjim. Li gor malpera daireya xeberan a navenda Konyayê, Mehmet A 11 sal berê ji ber pevçûn û lihev nekirina malbatan tivingê girtibû û derbera malbatê da bû. Lêbelê di bûyerê de bi tu kesî tişek nehatibû. Ji ber vê yekê ji Mehmet A re muameleyên tevlî hevî û ihlalên ewlehiyê hatibû kirin. Bûyer wiha ye. Lêbelê em dibînin ku bi şiklekî din tê xwestin bidin nîşandan. Mesela ev fikra ku tê gotin PKK van şewatana derxistiye di nava xelkê de wek rast tê zanîn. Ez li bajarekî Rojavayê dijîm. Ez li der û dora xwe van gotinan dibihîzim û ev yek di nava xelkê de bicih bûye. Ji ber ku ez ji rojhilatê me û vêga li Rojavayê dijîm, ez fikra her du terefan ew tiştên ku hîs dikim baş zanim. Dîsa ez baş zanim ku tê gotin ev 7 kesana ji ber ku Kurd bûnin hatine qetilkirin. Ev îdraqa hanê jî hat kirin. Piştî vê saetê ji bo qam û xelkê Tirkiyeyê meriv nikare gotinan bêje. Lewra îdraqkirin hatiye kirin. Civak û xelkê ji xwe bi tiştê ku xwestinin bawer kirinin.